tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Dem baş guhdarên hêja û delal ji bernameya Dengê Gel radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê em careke din bi we re ne. Di vê herikîna me ya vê hefteyê Sosyolojiya Azadiyê beşek em pêşkêş dikin. Endamê Desteya Rêveber a PKK Duran Kalkan nirxandinên xwe di derbarê pêvajoyê û tecrîda li ser Rêber Apo Rojnamevan Sînan Unal wê beşdarî weşana me bibe. Ev jî wê di derbarê rewşa tecrîdê, çalakiyên tecrîdê û di qada Ewropayê de siyaseta Ewropa û CPT jî mê bi hev re binirxînin. Her wiha ji ji warên wargehên azad jî name heye ji bo Abdullah Yilmaz ku li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiye dimîne. Dîsa Kerwan Rojhilat ku berê niha li wargehên azad bû bi dengê xwe stranek gotibû. Hevalên wî vê stranê ji bo bernameyê şandine, bi hêvî me ew jî û hemû guhdarên me jî guhdarî bike û di dawiyê de tora nûçeyan. Belê guhdarên hêja jî niha jî di rêzê de beşek ji sosyolojiya azadiyê mê bi hev re guhdarî bikin. Yê ji gewdê rastî veqetiyayî ne jin e, zilam e. Ji ber ku jin ji diyalektîka pêkhatina gerdûnê dernakeve, hestyar e. Nemaze di dema şaristaniyê de tim li qatê herî jêr hat hiştin, Vê kir ku vê avahiya xwe heta roja me ya îro bîne. Aqlê zilam timî dixwaze aqlê jinê yê hisbarkirî timî weke kêmaqiliyê û vê jî weke karaktera wê bi xwe nîşan bide. Aqlê zilam li ser jinê çend operasyonên mezin meşandine, dimeşîne. Ya pêşî ew kiriye koleya pêşî ya malê. Ev pêvajo bi tepisandin, zordestî, destavêtin, heqaret û tevkujiyên xeternak bar kiriye. Rola din jinê ew e ji nîzama milk re bi qasî ku tê xwestin dolan bîne. Îdeolojiya xanedaniyê bi vê dolê ve gelekî girêdayî ye. Di nava vê statuyê de jin 100% milk e. Bi qasî ku nikaribe rûyê xwe nîşanî kesekî din bide, namûs û malê xwediyê xwe ye. Ya duduyan amûrekî seksê ye. Di tevahiya xwezayê de têkiliya cinsî ji bo zêdebûnê ye. Bi armanca dewama jiyanê ye. Li cem mirovê nêr nexasim bi êsîrkirina jinê re bi giranî jî di pêvajoya şaristaniyê de rola bingehîn dane seksê, xwesteka têkiliya cinsî ya sînornenas û çeloxwarîkirina pêşketina wê. Li cem heywanan demên cotbûnê gelekî bi sînor in. Bi giranî salê carekê. Lê li cem mirovê mêr hema hema dixwazin têkiliya cinsî derxin rojê 24 saetan. Ber bi roja me ya îro ve, Jin êdî kirina amûreke timî her cure seks, xwesteka cinsî û desthilatdarî li ser tê ceribandin. Cihêkirina ji hev a malên taybet û giştî êdî ti maneya xwe nemaye. Ji ber ku her cih û her jin êdî jina mala giştî û taybet tê hesêb. Ya sisiyan kedkara bêheqdest û bêberdêl e. Karûbarên herî zehmet bi wê têne kirin. Berdêla wê Hinekî din wê neçarî kêmbûnê dikin. Ew qas biçûk hatiye xistin, bi rastî xwe li gorî mêr kêmmayî qebûl dike û ji lewra jî bi her çar lep û lingan xwe bi dest û serdestiya mêr ve girê dide. Ya çaran, ew kirine metayeke herî tenik. Marx ji bo pere dibêje qiralîçeya metayan. Ya rastî ev rol zêdetir a jinê ye. Qiralîçeya rastî ya metayan jin e. Têkiliyek nîne ku jin jê re neyê pêşkêşkirin. Ti qas jî nîne jin tê de nayê bikaranîn. Bi cudahiyekê, her çi qas her meta berdêlekî xwe yê hatiye qebûlkirin hebe jî ji bo jinê ev berdêl ji bêşermiyeke mezin a bi navê eşqê bigirin heta bi fort û zirta heqê keda dayikan nayê dayîn bêhurmetiyeke mezin e. Aqlê zilamê şaristaniyê ew kiriye cinawir piştî ku ev muamele ji bo jina bêyî wê natebite rewa dît, ma wê çi bi serê civaka mirov û hawîrdorê neyne. Ev aqil bi hezar hîle dekûdolab, derew, cinawiriya şer, çeloxwarîkirina îdeolojîk radibe, ango aqlê civak û hawîrdorê xira dike, ji bilî dengê tenekeyê ti deng jê nayê, aqlê analîtîk e. Rawestandina vî aqlî beriya her tiştî ji nû ve bi cîbicîkirina polîtîka û exlaqê civakî yê hilweşandiye mimkun e. Ya rastî, mirov dikare bi vî awayî dest pê bike. Ji ber asta aqlê analîtîk gihîştiyê di tevahiya neyêniyan de xwedî rol e, careke din li dijî sîstemên şaristaniyê girîngiya pêşdebirina sîstema şaristaniya demokratîk weke wezîfeyeke dijwar li pêşiya me radiweste. Divê mirov qîmet û nirxeke mezin bide aqil, ev esas e. Aqlê civakî rastiyek e. Civak bi xwe ew qad e ku aqil lê tê cem hev zêde dibe. Bêhêvîbûn ti maneya xwe nîne. Dengekî din heye ku ji tevahiya pîroziyan diherike û tê û wiha dibêje, Me aqil da we, hema bi tenê di rêya şer de bi kar neynin, di rêya xêrê de bi kar bînin. Hingê her tiştê pêdiviya we pê heye hûn ê bi dest bixin. Bi rastî divê em vî dengî bibihîsin û fêhm bikin. Dengê wijdan ku jê re aqlê selîm ê civakê ji tê gotin û dengê exlaqî yê civakê jî vê dibêje. Dengê dixwaze hunerê azadiyê yê jê re polîtîka civakî tê gotin were bihîstin jî heman tiştî dibêje. Xebatên civaka demokratîk pratîka vî dengî ne. Sîstema şaristaniya demokratîk teoriya vî dengî ye. Armanca beşên ji niha û pê ve wê zêdetir wiha be, Daketina çavkaniyên berbiçav ên van dengan û ronîkirina rêyên çareseriyê yên ew nîşan didin. Belê jînha dirêzê de jî nirxandinên endamê desteya rêvebera PKK birêz Duran Kalkan ku beşdarî bernameya taybet ya Medya Haber bûye di wir de li ser tecrîdê radiweste êrîşên dewleta Tirk berxwedana gerîla em ê bi hev re guhdarî bikin. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Duran Kalkan beşdarî bernameya taybet a Medya Haber bû. Di bernameyê de bi berfirehî pêngava cîhanî ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd nirxand. Ji bo azadiya Rêber Apo çalakiyên ciwanan, jin û gelan dewam dikin. Li her devera dinyayê xwepêşandan henin, mîting têne lidarxistin. Ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo daxuyanî tên dayîn. Kesayetên naskirî bi heman armancê bang dikin. Li Tirkiye jî rewşenbîran bangawazî kir û deklarasyonek weşandin. Ev bang hemû gelekî giring in û bi qîmet in. Duran Kalkan komploya navneteweyî û tekoşîna li dijî wê jî bi vî rengî nirxand. Çariyek sedsalê siyaseta qirkirinê li Îmraliyê tê pêşxistin. Ji ber wê jî nabe ku mirov wisa ji rêzê li pergala Îmraliyê binere. Îmralî wisa zindaneke bi tenê nîne û qadeke rehingirtinê jî nîne. Pergala Îmraliyê navenda qirkirina gelê Kurd e. Ji pergala Îmraliyê di esasê xwe de her kes zirarê dibîne. Tekoşîna li dijî pergala Îmraliyê di heman demê de dibe tekoşîna li dijî pergala serdest jî. Bi vî awayî ev dibe tekoşîna her kesî. Duran Kalkan da zanîn ku komplo ji alî pergala serdest ve bi israr tê domandin û got, Li dijî komployê berxwedan bi israr didome. Rêber Apo, gelê Kurd û dost jî ev çariyek sedsalê li dijî komployê li ber xwe didin. Ev berxwedan yek ji berxwedanên herî mezin di dîrokê de ye. Bi riya vê berxwedanê gelek destketî jî derketine holê û lazim e êdî bigihêjin armancê û encamekê. Endamê Konseya Rêveber a PKK Duran Kalkan bal kişande li ser çalakiya hevdê Sibatê ya li Kolnê tê lidarxistin jî û ev bang kir. Di salvegera 25 a 15 Sibatê de lazim e li her qadê çalakiyên mezin bên lidarxistin. Em ê komplo roja qirkirina Kurdan, roja reş a Kurdan em ê bi çalakiyên xwe ve rewreş bikin. Em ê vê tarîtiyê bi çalakiyên mezin û berfireh veguherînin rojên ronî û azad. Belê gudarên hêja em hewl didin xwe bigihînin rojnamevan Sînan Unal bi xwe telefona heta amade bibe. Em ê dirêzê de nûçeyeke din jî pêşkêş bikin. Belê dirêzê de ji bo Abdullah Yilmaz nameyekê hatiye ji wargehên azad em ê bi hev re guhdarî bikin. Ji bo hevalê Abdullah Yilmaz ê li girtîgeha Tîpa F Kirkala Buca ya Îzmîrê dimîne. Merheba hevalê me yê hêja Abdullahê Koçer. Di serî de te û hemû hevalên li gel te bi rihê demê silav dikin, di kar û xebatên we de serkeftinê dixwazin. Me buhareke bi gul û sosinan li pişt xwe hişt. Niha bi germahiya havînê ji te re name dinivîsînim. Em sê heval ji te re dinivîsînin. Hevala Nîsan Penaber digot, Pêwîst e Me ev name li zozanên koçeran di nava beybûn û nergîzan û dema dengê koviyan de hîs dikir binivîsandina. Hevalê Bedran Aryan jî digot, Heger hûn qala sosin û nergîzan kanî deşt, zozan û biharan bikin, hûn ê hevrê û hevalê koçer xemgîn bikin. Wê di aliyekê de wî xemgîn bike di aliyekê din wê bi hesreta deşt û zozanan helbesteke nû binivîsîne. Erê hevalê hêja, piştî demeke dirêj me xwest vê nameyê em her sî hevalan bi hev re ji te re binivîsînin silaveke germ ji te û hemû hevreyên hevalên zindanan re bişînin. Di vê navberê de me bihîst ku apê Mehmet Avcî ji girtîgehê derket. Em dibêjin çavê malbata wî ronî be û em bi hêvî ne tu û hemû hevalên zindanê jî bigihîjin azadiyê. Em ê li van qadan bi hev re govenda azadiyê bigerînin. Belê heval. Heval Bedran behsa te kir. Hûn bi çar hevalan bi hev re mişextî bûne. Tu û hevalê Bedran heta Îzmîrê çûne. Dibêje hevalê Abdullah Koçer biskûîtên qantînê hemû anîbû, me di rê de xwarin. Me bi hev re di riya dirêj de çûn. Me xwest em vê bîranînê parve bikin. Em yekser ketin çîrokan û me xwe ji bîr kir, me pirsa rewşa we nekir. Em hêvîdar in ku rewşa we baş be, em tenduristiyeke baş ji bo we dixwazin û em hêvîdar in ku rewşa we baş be û hûn bi tendurist bin. Eger hûn rewşa me bipirsin, rewşa me baş e, dilê me li gel we ye. Di vê navberê de silavên taybet ji bo te hene em dixwazin ji te re ragihînin. Hevalê Bahoz Erdal gelek silav ji bo te û wan hevalên li ba we şand. Xwest em ji we re ragihînin. Dîsa hevala Axîl Ararat û Hêvîdar Koçer Bêzar jî gelek silavên xwe ji te re dişînin. Eger tu pirsa rewşa wan dikî, rewşa hemû hevalan baş e. Em riya vê nameyê dixwazin silavên xwe ji bo hevalê Çiya Mahabad bişînin. Ya rast em rewşa wî meraq dikin. Wêneyeke wî ya zindanê gihişt destê me û em gelek kêfxweş bûn. Her wiha me wê wêneyê nîşanî hevalê Bahoz Erdal jî kir. Gelek silavên wî ji bo hevalê Çiya Hebûn hene. Em careke din di kesayeta Mihemed Ata û Kerwan Rojhilat de hemû hevalên zindanan ji dil û can silav dikin. Hevalê Abdullah em careke din bi hesreta rêhevaltiyê silav û hembêz dikin. Bi hêviya rojên azad em bi hev re li ser çiyayên Cûdî û Gabarê dîlana azadiyê bigerînin. Silav û rêzên şorişgerî. Bedran Aryan, Nîsan Penaber û Rustem Cûdî ango Koçer ji wargehên azad. 15 7 2023. Belê, guhdarên hêja tecrîda li Îmraliyê, çalakiyên li dijî tecrîdê û her wiha siyaseta Ewropayê û CPT li hember tecrîdê çi ye, em ê vê bi rojnamevan Sînan Unal re şîrove bikin. Hevalê Sînan dem baş. Na dem baş, dem baş, weşan xweş, silav û rêz ji bo we. Serçava. Sînan tu bi xwe çapemeniya Ewropayê jî dişopînî û di warê çalakiyan de bi taybetî di qada siyaseta Ewropa de çapemeniya Îngilîzî jî dişopînî. Di wî warî de em dixwazin di derbarê tecrîdê de pêşveçûnên dawî çi nin, siyaseta Ewropa de çi digere li hember tecrîdê, çima ewqas bêdengî di CPT de ye? Fermo. Tabî destpêkê de 25 salê xwe pey xwe dihêle van rojê ku em tê de ne. Roja reşê netewa Kurd 15 Sibatê 99 ji vir ve Rêberê Gelê Kurd destê dewleta Tirk de dîl girtiye û ji 2015 bahara 2015 pê ve jî li ser Rêberê Gelê Kurd tecrîdekî herî giran ku dîrokê de siyaseta dinyayê de nifşeyê wî tune ye, neh sal e berdewam dike. Bo vî gelê Kurd ji xwe her tim li piya ye ji bo daxwaza azadiya Rêberê xwe. Ku pê ve girêdayî azadiya netewa Kurd e. Her têdikoşê, her kampanyaya dimeşînê. Lê bes dema ku em dinihêrin hiqûqa cîhanê we pirsa xwe de anî ziman ya komîteya li hember îşkenceya girtiya ku jê re dibêjin CPT, komîtekî Konseya Ewropa ye û Tirkiye jî endamê wî ye. 2022 ya de meha Îlonê serdanekî li Girava Îmralî kiribûn lê bes ji vir pê ve heta niha wî rapora xwe neweşandin. Hîn jî kes nizane va 35 meh e tu têkilî bi Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan û hevalê ku li gel wî nin sê hevalê dilgirtî ji wan tu xeber tune ye. Di vî derheqê de gelekî serlêdan henin di Komîteya Îşkence yê Konseya Ewropa, Komîteya Îşkence yê Yekîtiya Netewî lê bes hişyar hişyarbûnekî ku li ser dewleta Tirk zextê bide Mixabin heta niha nemeşiyaye, em wî nabînin. Em wî jî bi berjewendiyê netewdewletan ê sar ê van salên ku em tê re derbas dibin, kaosa şerê cîhanê sisiya em bi nav dikin. Rêberê Gelê Kurd êvî navê jî lê kiribû. Di wir de diçin tên, ji bo ji ber wan berjewendiyan tu deng tune. Halbûkî wextekî berê Deh sal berê tiştekî wisa bibûya Konseya Ewropayê rabûya piya ya netewiyê rabûya piya ku em jî hinde cara rastê van mijara jî hatin tê bîra we jî 2009 da 2008 da wan dema da ev qas dûr û dirêj tecrîd nedihate meşandin. Ê tabî armancê vî tecrîdê jî henin ji bo çi ev tecrîd ev ka sal, ev ka wext û ev ka bê navber tê meşandin ji ber ku cara yekem e di navî 25 salê de neh salê dawî û taybetî jî du sal nîv zêdetir wextê dawî dibêjin 35 mehê dawî li ser Serokê Gelê Kurd bê navber ku jê re bi gotinekî, bi têgînekî taybet tê navkirin, dibêjin incommunicado yanî tu xeber, tu danûstandin ji derve û ji hundir li gel wî nîne. Eva peyvekî taybet e ji bo girtiye hatî binavkirin. Ew dimeşe. Sebebê wî çi ye, çima dimeşe? Ew jî girêdayê têkoşîna gelê Kurd e û aktorbûna wî siyaseta Rojhilata Navîn e, hêza wî û quweta wî ye. Baş ez pirsekê di vir de bikim. Niha di derbarê çalakiyên vê dawiyê, xwendina pirtûkên Rêber Apo her wiha çalakiyên li dijî tecrîdê ku bi awayekî hê berfiretir û niha jî meşên dirêj heye. Niha di qada çapemeniya Ewropa de ev çawa cîh tê jê re veqetandin? Tinekî behsa wan dike ji ber ku bi taybetî em dizanin tu wê roje vê dişopînî fermo. Tabî Rêberê Gelê Kurd rexmê ku 25 sal e destê dewleta Tirk a dagirker de dîlgirtiye, di nav çar dîwarê hucreyê xwe bû rêberekî gerdûnî, ne bes rêberê gelê Kurd e, lê rêberekî bê hempa yê navdar yê naskirî yê ji bo azadî û demokrasiya gelê Rojhilata Navîn taybetî û gelê cîhanê ye. Wan dîwarên zindana şikand û bi paradîgmaya xwe ya azadî xwe gihande hemû cîhanê. Ji bo wî dehê meha cotmehê ya sala em derbas bûn, dostên Rêber Apo, dostên gelê Kurd ji bo azadiya wî kampanyakî dest pê kirin. 74 bajêrên mezin yê cîhanê de dest pê kirin, derbas bû gihişte 150 bajêran. Li hemû welatê cîhanê hema bêje dostê gelê Kurd carekî de hatin gel hev kampanyakî dest pê kirin. Pirtûkê wî dixwînin, jê re nameya dişeyînin, ser paradîgmaya wî semînera, konferansa çêdikin ku ev ev rewş bi xwe ev hevgirtina navnetewî yê gelan ji bo rêber û şexsê wî rêberê de dostaniya Kurdan re cara yekem e dimeşe, diqewime. Berê niha salê şêstî, salê hefteyê de ji bo gelê Filistînê çepgir û sosyalîst û demokratê cîhanê kampanyayê kî wisa dimeşandin lê bes heta niha dîrokê de tiştekî wisa nehatiye dîtin. Ê ji bo çi ye? Ev ji bo hişmendiya oryantalîst ku dibêjin bes xwe mezin û serwer dibîne de ji bo wî rexnekî gelekî mezin e. Û di şexsê Rêber Apo de, di paradîgmaya wî de ku nav çar dîwarê zindanê de bi dest qelem nivîsandibû bi hezaran rûpel. Pirtûkê wî çika wergerê wî çêdibin û gel gelê cîhanê digihêjin wî dixwînin dibe neynik ji bo hebûna wan, ji bo rastiya xuliqandina wan û xwe tê de dibînin û hevalbendî bi gelê Kurd re bi azadiya têkoşîna rizgariya Kurdistanê ve dimeşînin û berdewam dike. Lê bes çawa ku me di serî de jî got, yan cîhana kapîtalîst û berjewendiyên sar di nav dewletan de nahêle ku ev 100% bi van xebata derkeve rûyê erdê û hemû însan pê re seferber bibin. Lê bes hem dostê gelê Kurd, hem gelê Kurd ku li dervayê welat jiyan dike, Ne bes çar parçeyê welat lê bes dervayê welat jî jiyan dike. Kampanyayekî bê navber dest pê kirine û hevdê meha Sibatê bajarekî herê mezin yê Ewropa û li Almanya li Kölnê dê bi sedhezaran însan evî dîlgirtbûna Rêberê Gelê Kurd protesto bikin û azadiya wî bixwazin. Ji bo wî amadekarî hene, ji bo wî di çapemeniya Ewropa de jî gotar dertên û însan ji bo hevgirtinan enternasyonalîzma pêşverû tên li gel hev ku evî xebatê bimeşînin. Eva eva hindekî tiştên nû ne ji ber ku ev qas antîdemokratîzm, otorîtaryanîzm û şer û berjewendiyên gemar di nav dewletan de dimeşe. Rexmê wî gel, însan li hember faşîzmê, taybetî li hember faşîzma dewleta Tirk bi pêşengiya Erdogan Bahçelî dimeşe, li hember wî xebatekî gelekî enternasyonalîst û mezin û gewre ye. Em ez bi xwe hêvîdar im wek hevalekî we tê encamê wî hem azadiya Rêber Apo hem jî yê gelê Kurd nêzîktir bike. Baş e em hinekî ser vê pêngava dawî ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd her sal jî hinek çalakiyên bi vî rengî tê kirin lê taybetiya îsal te bi xwe got hinek tiştê nû henin. Gelo çi taybetmendiya îsal û bi taybetî va 15 Sibatê jî nêzîk dibe ji salên berê? Yanî îsal Taybetmendiya çalakiyên cudahiya wan ji çalakiyên berê çi heye? Çiqas bandora wê heye? Hinekî di wê çerçevê te tu binirxînî wê baş be. E tabî yanî 25 sal e te dî yanî çarekekî ji sedsal e di dîrok û matematîka dîrokê de jî ev reqam wateyekî xwe heye. Yanî însanekî 25 sal were dîlgirtin û hêza wî, quweta wî û fikr û ramanê wî ewqas bibe gerdûnî, ji wî giravê derkeve, ji wî welatê derkeve bibe gerdûnî, eva tiştekî nû ye. Lê bes 25 salê dawî hem gelê Kurd, hem hevalbendê wî, hem dostê wî bê navber ji xwe evî xebatê meşandin. Ji xwe evî daxwaza azadiya Rêberê Gelê Kurd ku azadiya gelê Kurd bi xwe ye, û demokratîzasyona Rojhilata Navîn firetir e bi xwe tê vî manê bo vî her tim xebata meşandin. Taybetî bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê ango bi fermî Bakur Rojhilatê Sûriyê tê binavkirin. Ew fikr û raman li wir pratîze bû û şoreşekî pêşengiya jin derkete holê. Ev bû ronahîkî gelekî mezin ji bo cîhanê û bala gelên rêxistinên civakên komên pêşverû kişand û Rêber Apo xwendin, dest bi xwendina wî kirin. Fîlozofiya wî û perspektîfa wî yê azadî û ji bo hemû cîhanê û ji bo meqam û hunerê hebûn û xwebûnê Gelekî têgihiştinên kûr cara yekem di fikriyata ramana însaniyetê de derkete der. Ev nifşeyê wî salê 68 de dest pê kiribû, 50 sal berê ango, lê bes praktîzekirina wî di fikr û ramanê Rêber Apo de derket. Bo vî ev ev kampanyayê dawî ji kampanyayê berê hîn bêtir îdeolojîk e, fikrî ye, ramanî ye. Yanî ne bes Gelekî heye li wir rêberê wî jî bindesta ye, em jî wek sosyalîst, em jî wek nêrîna wî yê gerdûnî yekê pêşverû em lazim e alîkarî bikin nîne. Ev yek xwe wekî wî dîtine. 100% pê re empatî kirdine, dîlgirtina wî, dîlgirtina xwe dîtine. Li gorî wî xebatekê heye. Em dinêrin ji şoreşa Zapata li Meksîka, li hemû welatê Latîn Amerîka ku li hember kapîtalîzmê ji bi sedan sal e têkoşîn dimeşîne. Li Amerîka bi xwe, li Bakurê Amerîka, li Kanada, li Asya, welatê Asyayê hemî seranser ji Çînê bigire heta Hindîstanê, li Tîmorê, li Tîbetê, li Malezyayê, Japon û Rojhilata Navîn tevayî, welatê Ewropa tevayî ji Skandînavya bigire heta welatê Îtalya, Spanya. Li her derê milet dizane kî rêberekî heye û ne tenê ji bo gelê xwe manîfestokî azadiyê nivîsandiye di nav çar dîwarê zindanê bi destqelem nivîsandiye bi hezara belge û berê wî jî dema têkoşîn jî dimeşand ew ew ber xwe dide û ew çiqa ber xwe dide ewqas ronahî dibe. Bo vî azadiya wî azadiya me teva ye li hember kapîtalîzma ku pêşengiya NATO dimeşe û li hember wî reqîbê wî pêşengiya Rûs û Çîn û Îranê dimeşe, alternatîfekî rêya sêyemîn ji bo azadî hemû gelan e. Ev kampanya xîmê wî yê ramanî, pratîkî, fikrî û siyasî ser vê xetê dimeşe. Bo vî em gelekî hêvîdar in û têkoşîna azadiya Kurdistanê jî ji erdnigariya Kurdistanê derketiye, bûye herêmî, bûye Ewropayî û cîhanî. Ev jî tev seba xatirê û vî nêrîna Rêber Apo ye. Baş rojnamevan Sînan Unal ji bo nirxandinê te em gelek spas dikin. Di xebatê te de em serkeftinê dixwazin. Çax û demeke xweş bo te hêvî dikin. Dem baş. Zor spas ji guhdarvanê wê ezîz re silav û rêz. Ser sera û ser çavan. Silav û rêz. Guhdarên ja di herikîna me de yek ji girtiyan ku girtiyên dîlên azadiyê di zindanên Bakurê Kurdistan û Tirkiye mixabin me nizanîbû kîja girtîgehê dimîne Karwan Rojhilat bi navê rasteqîn Ednan Mîrzeyî stranek berî niha gotibû. Hevalên wî ji wargehên azad vê stranê tomar kiribûn, ji me re şandibûn. Em ê bi hev re li vê stranê guhdarî bikin. Ku zehf germ. Nesrîn emro behara ye wella xweştir li serî pere ye. Nesrîn emro behara ye wella xweştir li serî pere ye. Were baye biçin bo seyran giyana bo ev bav û çîmena. Were baye biroyin bo seyran eman bo ev bav û çîmena. Sêw pêgayî nehatî giyana kahlî mozard bû. Nişkaye û tim nehatî giyana wa degiyan çêya şan were Nexweşkaye û tim nehatî giyana wa degiyan çêya şan were Nesrîn emroya bahara wella Xweştir li serî pere Nesrîn emroya bahara wella Xweştir li serî pere Were babçîn bo seyran wella Bo em vaya çîmena Were bab goyan bo seyran wella Bo em bagu çîmena. Niha jî tûra nûçeyên derbarê giravên birçîbûnê û girtîgehan em ê bi hev re guhdarî bikin. Nava heftê de çi rûdaw hene fermo. Girtî Jiyan Ateş di cotmeha 2021 an de diviyabû bihata berdan. Lê Lijneya Çavdêrî û Îdarî ya girtîgehê her tim berdana Jiyan Ateş talûqe kir. Niha jî rêveberiya girtîgehê destûr neda ku Jiyan Ateş biçe merasîma cenazeyê bavê xwe. Xwişka Jiyan Ateş, Pinar Ateş li rêveberiya girtîgehê geriya û diyar kir ku Bavê wan jiyana xwe ji dest daye û got, Me belgeya mirina bavê xwe jî ji girtîgehê re şand û xwest jiyana te ji tevlî merasîma bavê min bibe. Lê îdareya girtîgehê xwest ku malbat mesrefa çûn û hatinê bide, lê rewşa me ya aborî têrê nedikir. Dema ku jiyana te ji roja înî derket hevdîtinê biriya telefonê dît ku gelek gardiyan li salonê radiwestiyan. Û bi riya telefonê fêr bû ku bavê wê jiyana xwe ji dest daye. Rêveberiya girtîgehê ku destûr neda jiyan tevlî merasîma bavê xwe bibe, destûr nedan ku ji bo bavê xwe jî li malbatê bigere. Jiyan Ateş û malbata Ateş ji bo vê rewşê dê derbarê rayedaran de serlêdana sûc bike. Gardiyanan li girtîgeha hejmara duyemîn a Amedê di 15 çileyê de şeş girtiyan ku piştî hevdîtinan bi malbatan re silav dan hevalên xwe derbe kirin. 50 gerdiyan û mudirê yekemîn ê girtîgehê êrişî şeş girtiyan kirin û ew derbe kirin. Girtî Huseyîn Karahan, Ramazan Yilmaz, Burhan Taş û Xemgîn Eleftos ku gardiyanan ew derbe kirin agahî dan malbatên xwe. Mustafa Karahan ji malbata xwe re got, Niha girtî di girava birçîbûnê de ne. Gelek mafên wan ji destê wan hatiye girtin. Ji xwe di nava çar dîwaran de ne, divê her kes li girtiyan xwedî derkevin û vê yekê qebûl nekin. Girtiyên siyasî yên li girtîgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiye ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û rakirina tecrîdê dest bi girava birçîbûnê ya dorveger kiribûn. Çalakî di roja 59an de berdewam dike. Hevseroka TUAD-DER'ê Hadîce Guneş jî derbarê tecrîda li ser Rêber Apo, grevên birçîbûnê û nobetên edaletê de axivî û banga xwedîderketina çalakiyan li hemû kesî kir. Xedîce got, Tecrîda li ser Rêber Apo rabe, wê tecrîda li ser civakê jî rabe. Parêzer Heval Sînan Aras derbarê tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan ji ANF'ê re axivî û got, Tirkiye li gorî peymanên ku îmze kirine tev nagire. Destûra bingehîn, qanûna ceza û qanûna înfazê ya Tirk têne binpêkirin. Mafê girtiyên ku ketine girava birçîbûnê têne binpêkirin. Bi biryarên keyfî yê înfazê jî tecrîd tê şidandin. Parêzer Aras destnîşan kir ku li girtîgehên tîpa F û tîpa S û li girtîgehên bi ewlekariya bilind tecrîd tê ferzkirin. Ceze di nava ceze de didin girtiyan. Mirovan dikine hucreyên yek kesî û bi tenê dihêlin. Ev tê wateya kuştina bi saxî, surgunkirin, kirina bi bingeha cezakirina malbatan û girtiyan dişînin cihên gelekî dûr. Xizmên girtî û hikûmxwaran nikarin bi hesanî biçin serdana zarokên xwe. Ev jî kiryareke siyasî û keyfî ye. Parêzer Sînan Aras anîn ziman ku tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan li dijî qanûna ceza û qanûna înfazê ya Tirk û got, Li gorî qanûnan divê karibe bi malbat, xizm û parêzerên xwe re hevdîtinê bike. 35 meh in ev maf tê astengkirin. Yanî mewziyata qanûnî bi cih nayê anîn. Ev qesdî û sûc e. Bi îzolekirina Birêz Ocalan û polîtîkaya şer dixwazin pirsgirîka Kurd bê çareserî bihêlin. Bi tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan re çareseriyeke aqilana, demokratîk û aştiyane ya pirsgirîka Kurd tê astengkirin. Komîsyona Girtîgehan a Şaxa Komeleya Mafê Mirovan ÎHD ya Stenbolê rapora binpêkirina mafê mirovan a li herêma Marmarayê weşand. Rapor ji daneyên binpêkirinên di meha Cotmeh, Mijdar û Kanûnê de pêk tê. Rapor li avahiya komeleyê ya li Beyoğlu hatiye ragihandin. Seroka Şaxa ÎHD ya Stenbolê Gulseren Yurtlarî û endamên Komîsyona Girtîgehan û gelek parêzvanên mafan tevlî daxuyaniyê bûn. Endama Komîsyona Girtîgehan a ÎHD'ê Meral Nergîs Şahîn di daxuyaniyê de axivî û got, Di nava sê mehan de heşt jê Ji girtîgehên li herêmên Marmarayê ji 22 girtîgehan bi giştî 65 serlêdan hatine kirin û wiha got, Di meha Cotmehê de 13, di Mijdarê de 20 û di Kanûnê de jî 32 serlêdan hatine kirin. Ji van serlêdanan 15 jê ji hêla girtiyên siyasî yên jin, 50 jê jî ji hêla girtiyên mêr hatine kirin. Gelemperiya van serlêdanan ji ber îdiayên binpêkirina mafan hatine kirin. Bi giştî 1414 binpêkirinên mafan hatine tesbîtkirin. Di berdewamiya daxuyaniyê de Meral Nergis Şahîn ev hûrgilî rêz kirin, Binpêkirina mafê jiyanê girtiyê bi navê Selîm Ongullu ku li Girtîgeha Hejmara Siyemîn ya Tîpa T a Amedê dihat ragirtin, di heftê Cotmeha 2023 yan de ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest da. Hewldana întîharê di du, gefa kuştinê sisê, lêdan û îşkence û êrîşên fîzîkî 53, muameleya xerab, muameleya biçûkxistinê, derb û îşkence, muameleya xerab 76, zexta psîkolojîk 86, çêr û heqaret 59, xistina hucreyê 25, bi giştî 452 binpêkirinan. Binpêkirina mafê tenduristiyê 161, binpêkirina mafê xwebûna bi tendurist xwegihandina ava paqij û pêşwazîkirina pêdiviyên rojane 160, binpêkirina mafê ragihandin tecrîd 431, binpêkirina mafê xwegihandina edaletê 102, bi sînorkirina bikaranîna mafê tehliyê bi şert û mafên bingehîn û astengkirina tehliyeyan 67, grevên birçîbûnê û binpêkirinan 35. Piştre jî Gulseren Yollarê rapor nirxand û ev tişt anî ziman. Di nirxandinên me de derket holê ku li girtîgehan xerabî û dijminayiyek birêxistinkirî heye. Li dijî girtiyan hiqûqa dijminayiyê di meriyetê de ye. Ji çileya 2021 an heta niha mafê azadiyê yê girtiyan Bi hinceta raporên Lijneya Rêveberî û Çavdêriyê têne binpêkirin. Her wiha girtiyên nexweş terkî mirinê tê kirin. Di vê demê de şeş bûyerên mirinê tesbît kirin. Tecrîd êdî mayînde dibe. Tecrîda girankirî ya li Girava Îmraliyê li tevayî girtîgehan belav dibe. Tecrîda li girtîgehan jî bi rakirina tecrîda li Îmraliyê pêkan e. Ji 27 ê Mijdara 2023 an û vir ve girtî di greva birçîbûnê de ne. Ev greva birçîbûnê hê jî didome. Divê hê jî encamên ne baş derneketine beriya muzakereyan gav bêne avêtin û ji bo pêşîgirtina binpêkirinên li girtîgehan tekoşîna li derve girîng e. Em dixwazin ku binpêkirinên li dijî girtiyan bi dawî bibin. Di heman demê de hewceyê têkildarî faîlên îşkence û muameleya xerab jî lêpirsîn bêne destpêkirin û bêne cezakirin. Divê şerta rapora ATK bê rakirin. Em dixwazin hemû binpêkirinên li dijî girtiyan bi dawî bibin. Siyasetmedarê Kurd Kadrî Saka di 16 Çileya 2024 an de li Bremenê li mala xwe hate binçavkirin û bê ku bê darizandin hate girtin. Saka li girtîgeha Hamburgê tê ragirtin û li dijî biryara neqanûnî girtîgehê dest bi greva birçîbûnê kiriye. Parêzerê Saka Îsmaîl Cengîz diyar kir ku muwekilî wî got ku binçavkirina wî ne li gor delîlên madî ye û deh sal in li Bremenê li heman navnîşanê rûdinê. Lê dozgerê Alman bi bihaneya gumana revê heye ew girtiye. Parêzer Îsmaîl Cengîz got, Muwekilê min li dijî muameleya dijminahiya darezê ya li hemberî Kurdan dest bi greva birçîbûnê kiriye û ji bilî ava kaniyê tiştekî din naxwe. Kadrî Saka ji gundê Hespisê yê navçeya Hezexê û di sala 1991 de ji ber zextên dewleta Tirk hate Almanyayê û mafê penaberiyê xwest. Siyasetmedarê Kurd Kadrî Saka ku di nava civaka Kurd a Bremenê de tê naskirin, beriya niha jî ji aliyê polîs û dareza Alman ve rastî tacîzê hatibû û herî dawî di sala 2022 yan de hatibû binçavkirin. Em hatin dawiya bernameya Dengê Berxwedanê heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.